Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM, xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvana me ya vê xelekê keça bajarê Efrînê Emîna Mamo wê ji Holanda bi me re be. Dema te xweş be birêz Emîna tu bi xêr hatiye bernameya me. Ser çava ehle û sehle gelekî spas. Spas birêz Emîne. Ev demek dirêj hûn koçber in, hûn dûrî welatê xwe Rojavayê Kurdistanê ne. Em hinekî li ser jiyana we li welat biaxivin li bajarê te Efrînê. De baş e, em ê ji destpêkê de bêjin ez ji Efrînê me, ez gundê Şerranê me. Ez li wir dayik bûme û ez min li Helebê xwendiye. Belê. Li Helebê min bekeloriya xwend û piştî min bekeloriya xwe xilas kir ez çûm gundê xwe min wê hîngê î bekeloriya pê re karî biba mamostê zarokê biçûçik yanî îptîdaî. Min li wir salekê min ders dan zarokê ehlê min bûn jî. Erê, ca wek medresê îptîdaî pişt re jî ez bi dergîstî bûm bi mamora dergîstiyê min û wê hîngê wek min zanin gelek arîkarî hebû ji bo keç û xortê ê wek dibê ê feqîr derkevin min hedîrasiyê Rûsye, Bulgarya. Belê. Îca ez yek ji wan bûm û dergîstiyê min ji wan bû û em derkevin em bixwînin li Bulgarya min hedîrasiyê. Ji me re derket û sala 1968 ez derketim Bulgarya. 68 yan 86? 86 sorry. Belê. 86 bibûrîne. Reqemekî min navem ke erê. 86 belê wê hingê em derketin. Ew berî misalekê çû Sofya li Bulgarya ziman xwend. Û ez jî piştra piştî wî bi salekê ji min re jî menhe derket û em çûn me her du jî li Bulgarya xwend û me me xwend me got em dixwazin vegerin welatê xwe wek dibêjî ava bikin em dixwazin arîkariya ehlê xwe bikin û berî em vegerin jî me me em çûn Yûnanê jî du sal em şixulîn me got ji bo perê me çêbin hilmê min bû ez me min qabîlê xwend wê hingê min dixwest ez Doktora nîsaiyê bûm bes zehmet bû bi dest min neket ew minha giran. Ji min re gotin ya tiyê iqtîsad bixwînî ya tiyê tişkî di bixwînî. Min got na em her du fireyê nazarî em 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 ê vegerin Sûriyê em nikarin nanê xwe bixwin. Êca min wê hingê qabîle xwend çar sala li Bulgarya û piştî wê jî em du sala vegerîn çûn Yunan me got em ê bişixulin me hewş kirî me wed'ê xwe baş kir. Û em wek dibêje me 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 riya xwe da welat bes em gelekî nema jî ji ber zirûfê zilamê min î ez naxwazim gelekî behs jî bikim. Belê. Siyasî zehmet bû yanî em wek dibê bazdan wê hîngê em derketin. Em Belê. derketin me Birêz Emîna em ez ê dîsa vegerim welat û Ha. Efrînê çi tê bîra te ji Erê. Efrînê? Hinekî ser zaroktî, Ûf. bîranînên xwe dixwazim tu biaxive. Wellahî çi nayê bîra min, hemû tişt tê bîra min. Wek çi? Wek wextê ge el gundê xwe zarokê birê me ê xwîşka min hemî tilabê min bûn sefê siya bû. Ez ez wextê ez bi sibê bi rê diketim min dor xwendin wî pênc şeş zarok hemil pê min dimeşin ensê Emîne ensê Emîne hemî jî ê aîleyê min bûn wilo xweşî bû em diçûn em nez yanî gelekî ew rê em bi meşê diçûn dihatin zikrayatin gelekî xweş bûn tebîeta Efrînê cinnet e em derdiketin me zarokê xwe derdixistin nav dara merxa me ji wan re wek dibê biharê tebûlê çêdikir yanî gelek gelek wilo ew zarok heta ana jî kontaktê min bi wan re hene dibêjin Ensê Emîne tê bîra te wexta em li hev kom dibûnî Yanî bi rastî keeno duh bû ev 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 çiqas sal çûyî ji min duh ev tişt çêbûne. Belê. Erê bi Xwedê yani gelekî wextik xweş bû bes em em mecbûr bûn em derketin û wek min ji te re gotiye em em bazdan hatin rastî em hatin Ala esas em bên Almanya pişt re çênebû em hatin Holanda. Belê birêz Emîna te berê xwe da Bulgarya ji ber sedema xwendinê. Lê piştî Bulgarya. Ji ber çi te berê xwe da Holanda? Te berê xwe da Yûnan, piştî Yûnan te berê xwe da Holandayê. Em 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 vegerîn Sûrî, em vegeriyan bes ne min ji te re got yanî ez naxwazim têkevim Belê ji ber sedemên siyasî. Erê, zilamê min yanî wedeyê wî rewşa wî ne baş bû. Îca em mecbûr bûn em derketin, carek din em derketin û wê hingê ez bi hemil bûm jî yanî zarokê min di wê mehê de ge ez baz nedamam ez ê li wê derê bimama û yanî wedeyê me nexweş bû. Ji ber wê jî me vîze wê hingê me a Elmanî bi pera kirî û em derketin. Baş e. Û em piştra jî wek dibên Nesîbê me Holanda bû, em li Holanda îstiqrar bûn. Gelekî baş e em bên li ser destpêka we li koçberiyê li Holandayê. Te çawa bi dest bi jiyana nû kir? Yan tecriba te ya pêşî çi bû? Belê, 1993 em hatin Holanda. Wek min ji te re gotî wê hingê ez yanî keçikek me hebû Lorîn Emrê wê ne gelek bû, çar pênc salî bû û ez bi hemil bûm jî. Em hatin wê hingê gelek gelek zehmet bû Sûriyîn îqamê bidin yê li Holanda û li Almanya jî. Yanî alem hebû deh 15 sala li Almanya bû îqame tune bû ji ber digot problemê we tune ne wek wek Sûriyîn wek Kurd yanî wê hingê Problem siyasî bû we ne wek ana herb bû der bû. Îca îqame nedidan me. Yanî em ketin kampa rabû yanî gotin zehmet e. Ji ber wê jî qanûna wê hingê di 1993 de em ji kampê tehwîlî xanî kirin. Xanîkî li gundikî li şîmalî Holanda gund bû. Kes lê tune bû ne Kurd ne Ereb ne ebeden feqet Holandî bûn. Em li wî gundî îstiqrar bûn. Ne çê nedibû em herin medresê ne yanî tiştikî me rastî tune bû wê hingê. Belê. Memnû bû tu biçûya medresê ji ber digot îqame tune ye em nizanin hûn ê herin vegerin. Sê sala bawer bike em wek hepsciya bûn. Em em li benda wê kaxetê bûn. Ne çê dibû tu bişuxilê ne medrese heye. Gundik yanî ê min bi xwe Ez labê xwe ji bi evî min nizanî piskilêt bajota. Şeş kîlometr ez dûr bûm ji bo ez herim nanikî bînim. Gundê me supermarket lê tune bû, tiştik lê tune bû. Biçûk bû, gelek biçûk bû. Belê te gelek Sê sala em wî rengî man. Te gelek zehmetî dîtin. Destpêka tevlîbûna we civaka Holandî de wek jinek Kurd rola wê di wê civakê de. Wek jinek Kurd. Xwedê bi rastî erê me ziman nizanîbû bes yanî bawer bike Eleqetê me gelek xweş bûn û ew mentiqa şîmalî jî însanên felahîn bûn, mutedeyîn bûn yanî wilo bawer bike em em roja gîhanî wir keçika min yanî wilo mudîrê medresê hat ew îstiqbal kir o keçikekek nuh ê bê ji ber kêm bûn beyanî jî kêm bûn îca bawer bike tê bîra min meha teqrîben 12 bû her pênc deqa me yê bidiya li derî me diket Kartonek le'bik anîne ji keçika min re. Em wilo me lê dirî digot ya digot ev ji bo keçikê ne. Kêlîk nedima me didît cîrana de tiştkî dihanî. Yanî bi rengekî erê me ziman nizanî bes gelekî yanî baş bû me re lê bi dest û linga me re diştexilîn. Gelek xweş bû. Yanî Holandî ji li Ewropa miletê herî îçtîmaî ez karim bêjim. Û heta ana jî Ez wan dûr ketime, ez teqrîben 250 kîlometre hatime cenûb, hîn jî kontaktê min, eleqetê min va însanê gi destpêkê ez îstiqbal kirîmê hene. Belê. Erê bi Xwedê. Belê. Ca miletekî gelekî baş bû, bes ji me re zehmetî bû, ji ber me nizanîbû Belê ziman, birêz Emîne. kesî me tune bû. Erê. Dest te berê xwe da çi karî destpêkê? Berî got te here zanîngeha ajotina otomobîlan. Erê nem nem mişter got yanî destpêkê memnû bû. Belê piştî îqamet nebû. Piştre. Piştî wê bi sê sala yanî gelek ez naxwazim li wek dibê lê kesî jî bişawtînim bes kurkê min Xwedê rehmeya li miriyê gişa bike kurkê min î ew ê ez hatimî Holanda Xwedê dayî min wefat kir. Ah. Belê. Te berê xwe da zanîngeha ajotina otomobîlan dixwazim. Ji ber wê jî min ew bajar hemî hîşt min got ez nema karim li va bajar ez ê herim cîkî din ji bo ez karibim wek divê xwe hinkî zîrek bikim. Ez gelekî hezîn û zehmetî bû yanî. Elmuhim ez hatim Cenîwbî Holanda piştî wê îqama me jî çêbû. Em bi îqame bûn û me got ka em ê em ê çi bikin yanî. Rabû me dest bi ziman kir û me ziman xwend û zilamê min dest bi vê karî kir. Eva Belê, birêz Emîna ez ê navberekê kurt bistînim û vegerin pirsê xwe. Tamam. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvana me ji Holanda Emîne Mamo. Carkê din tu bi xêr hatiye birêz Emîne. Gelek spas. Spas ji bo te jî. Birêz Emîna em pirsa xwe zê dubare bikim te berê xwe da zanîngeha ajotina otombîlan dixwazim sedemê sedemên vê yekê çi bû? Çi mebesta te ji vî karî bû? Ji ber yanî wextê te hinkî bi umir bê û tu bê vî welatî ana ev problem gelek mesela em dibînin Sûrî hatine dibê ê min ez seydalanî bûm ê min ez muhendis bûm yanî li xwe dînanin gi hinkî gavikê dakevin. Ê me erê şehada min min re bû ez qabîle bûm min li Sofya xwendibû şehada me hebû bes min dît yanî zehmetî ye ez li vir tedîl bikim ji ber nîzama vir sîstêma vir ji bo tu bişuxilê şehada xwe ji min re gotin em ê salekê bihesibîn gerek tu hîn çar sal di bixwînê. Ê min jî rastî yanî wedeyê min qebûl nekir ez carek di tiştê berê min xwendî ez carek di bikim min got ez ê karekî di bikim. Û zamê min jî dest pê kir. Pişt re yanî ev kar jî bi tenê gelek zehmet e. Ana zilamê min meselen dest pê kir, şade xwe stand, siyare hanî. Ê em bêjin rojkê nexweş ketî. Ka kî ye ji ber va herê fehsa kî ye tilabê wî ye yanî gerek tim yek pê re hebe. Rabû min got ez im. Yanî min xwe wek dibê xwe qewîn kir û ez çûm min ev yanî dewre çêkir. Taban ev dewre jî li cem me belkî gelekî qîmeta wê nîne bes li Holanda yanî tu akademiyê, tu mamosteyê, tu gelekî dixwînê, tu mewadê nazarî gelekî distînê, tu psîkoloxî dixwînê, tu mewad yanî gelek xwendin jêr dibe û zimanê me jî tu bikê û nekê em beyanî ne zehmet bû hingê. CD tune bûn, kompûter tune bû yanî gelekî keçika min î mezin Ez pê rûdiniştim min digot ji min re bêje mana vê çi ye yanî me me wek dibê mucem tanî me gotina yanî zehmetî hebû heta gi gi vê şadê ez karibim bi rastî ez di berîka xwe kim. Yanî bi şev û roj min xwe diteeband min min wek dibê ez diçûm piştî min zarokê min çar zarok me hebûn ez êvare saet heşt ez nih diçûm dewre leno dewrê leylî bûn. Sal û nîvikê yanî ez tê xebitîm. Ez min gelekî xwe teeband, min gelekî wek dibê tedrîb bûm ser emelî û nazarî. Taliyê jî elhemdullah wek dibê bi serbilindî min min stand û û ev ev ana dibi 15 sal ne jî ez rastî ez dersa didim û ez pîreka ewilî kurd ji Efrînê belkî Belê. ev wek dibê dest bi vî karî kir li Holanda bi xwe. Serkeftin ji bo te Emîne. Sax bê We xwişka biryar min. da we biryar da ku hûn kompaniyekê vekin ji bo ajotina Belê. otomobîlan bi navê Lara. Destpêk çawa Belê. bû çi astangî hatin pêşiya we di vekirina vê kompaniyê de? Destpêk yanî qanûnê Holanda ana dibêje heger şehada te hebit yanî ana ne şert e mesela mektebek min resmî hebe û ew bi dit şehada te hebe û siyara te hebe û tu kartê xwe çêkê û tu wek dibêjê tu reklame ji xwe re çêkê dîayet yanî ê min rastî ê min ne sefha min ser Facebook heye ne tiştikî ji ber reklama yek ji yekî re bêjê ew dibêjin a herî çê û ji ber zibûnê me pirine em berê xwe nedayî ew dîayetê zêde ew tiştê wilo yanî zibûn çêbûn Holandî jî hatin cem me keçikê me meselen keçika me di emrikî de bû Hevalê wê dest pê kirin hatin cem me ê Holandî. Cîran bûn wek dibê hêdî hêdî yanî ji ji tu dibînê ji di sê heyva de zibûnê te çê dibin û tu tu xwe bi wan re jî wek dibê diteebînê tu hesebî qanûnê de rê. Yanî zehmetiya wê ino sebir jêr dibe heta alem te nas bike. Û ga alemê te nas kir musteed in ana cem min ji bajarê din tên yanî bi pasa û bi trêna tên li cem merivê xwe razên ji bo dibê em dixwazin li cem lara dersa bistînin yanî simata xweş û tu wextê xwe tu di karê xwe de jê hatî bê yanî ew reklama zêde jêr nabe yek didi yekî te zanî. Belê. Kompaniya Lara çawa yek dikare bawarnamê jê wergire, jê bistîne? Çi şertê wê nane? Çawa yanî min ji te fêm nekir Yani sorry. divê çil balê peyde bibe mirov ku bê bawernama ji vê kompaniyê bistîne. Çi şirûtê we ne? Yani ji bo tu dersa bistînê. Çi şirûtê we nin dema ku bê Ha, şehadê şirûtê wê bistîne ji vê kompaniya Lara? Ha. Şirûtê wê yanî yek jê ino tu emrê te nekêmî Ana bi wî 17 salî, tu 17 salî bê, tu Belê. tu sihiyen tu baş bê, yanî tu wek dibêjê nexweşiyê mesela em bêjin Xwedê neke ev ê wilo ji nişka de tu li erdê dikevê, îxma çêdibe, nexweşîn wilo îaqa tune bin, tu karê telîfon bikê, ana meselen yek telîfon dike dibêje navê me filan e, ez dixwazim dersa bibim. Okey ez dibêm tu çend salî yê dibêje filan filan. Mala te li ku yê filancî ez dibêm okey ez ê werim. Em ê hevdû bibînin û em ê mew'idekî çêkin û em ê dest pê bikin. Yanî wilo ye, gelekî hesanî ye, gelek tişt jêr nabe. Zibûn jêr dibe û muderrib jêr dibe. Îca ez ê mew'id çêkim, ez ê herim. Gi keçik e, gi kurik e, em ê em ê hevdû nas bikin. Ez heger tiyûrî nezerî, fehsa nezerî nestandibe ez bêjim ez ê bi te re arîkariyê bikim. Ez ê kitêba ji te re bînim, ez ê CD ji te re bînim ya tu her bi xwe vê CD bikire. Heger gelekî zehmetî hebin ana wek ev Sûriyê me yanî zehmet bi wan em kûrsa didin wan el mal yanî cem me ana min xurfek çêkiriye sale ji bo dersên nazarî. Belê. Ev kurdî jî didim, ev erebî jî didim û ev holandî jî didim. Î heger bixwazibe em dewrata ji wan re çêdikin ji bo nazariya xwe karibin bistînin û nazarî jî distînin emelî jî dersa hesebî mistewa hesebî umr Hin hene bi Xwedê di 20 dersa de dibin, hin hene di çelî de dibin. Yanî wilo Belê ye. min dixwest vê pirsê bikim Emîne, çiqas e ji mirov ve divê hetanî vê bawernemeyê bistîne? Belê, Em bêjin wellahî çend meh? Holanda, Belê. Holanda dibêjin welatê herî zehmet ji bo yek şehada şehada siwaqa bistîne. Ji ber gelekî yanî welatekî biçûk e û kesafê sukaniyê gelek e û piskilêt gelek in. Bi milyona piskilêt hene li ser riya. Yanî ev dêlê îmtîhana emelî gelekî Zehmet bibe. Gelekî zor e, zehmet e. Yanî rastî evê Sûrî bawer bike tên vir 20 sala saiq in, taksî şofyor in li Sûrî, li Heleba zehmê tên di sê cara jî diseqitin. Xêr e ne nizanin gazê bidinê na. Qewanîna natebqînin. Meselen derin û derbikê xort li frênê dixin. Ya çep û rastê xwe nanirin. Ya wextê ser piyê xwe yê biftilin li ser milê xwe nanirin. Yanî qewanînê vir sarê min gelekî zehmet e tu karibê fehsê bibî heger tu wek qanûna Holandî neawjî. Belê. Îca em tulabê xwe ser vî tiştî tedrîb dikin. Em dibên em bi erebî dibên em dibên den dexlek Sûrî min talak Holandî. Lazim e tu wek qanûna Holanda bajî û ille îtîraf bi şehadetê me kiribana. Hemî tên mezin in bi umir şahîne ajotine, siyare ajotine. Bes dîsa jî dibêjin na tu şofêr e wer fehsê bike. Belê. Yanî ne Kesên hesanî ye. Kesên tên kompaniya Lara zibûnên te Holandî in yan welatên din jî hene û gelo penaberên Sûrî hene? Holandî hene Belê. û Mexrîbî hene, Somalî hene, Erîtrî heme milata hene. Hemî Xelkê me milata ê hene. Rojavayê Kurdistanê? A a ana Sûrî rastî Sûrî ana ez ez deftera xwe vekim gelek yanî xaseten pîrek bi pîrekê re ev jî nuqtek e. Pîrek bi pîrekê re gelekî rehetiya xwe distîne di siyarê de. Ji ber tu bikê û nekê yanî wilo meselek hesas e wilo mabêra te û ew ê yanî boz dike lê wextê gi pîrek bi nefsîyen yek murtehtir e. Îca ê min gelekî rastî sedî ye bêjim 80 pîrek tên cem min dibêjim ji ber em murteh in bi te re yanî wilo uslûbê te dibê em em gelekî wilo murteh dibin. Îca yanî miletê Sûrî gelek in. Kurd bi xwe yek bibîse Yanî nêzîkî min bi ile ê bê cem min, tên cem min ji wek miştergotî ji bajarê dûr tên cem min. Yanî gelekî kêfxweş dibin ino li cem min dersa bibin. Wek min got yek nizanibe baş û kêmayî 40 saet jêr dibe heta karibe bige mistewayê yanî wek tê xwestin. 40 saetî tu baş û taban nîzama Holanda jî ji dersa ewil de tu da dikeve şarihê yanî park ciyê vala nîne em yekî bielmîne em cî da der em derin ber deriyê wî dibin û em derdikevin şarihê. Yanî em li derve dajûn, li şariha, li li riya, li hemû dera em dajûn. Belê, to behs kir birêz Emîne tu yekemîn jîna Kurd ji Rojavayê Kurdistanê ku li Holandayê vî karî dike û dibe rêveberê kompaniyekê bi navê Lara. Ji bo vê yekê tu çi dibêje? Çi hestê te ne wek jinek Kurd? Wek jinek Kurd ez dibêjim heme wekê gotî jinê jiya dinyayê gişî û bilaxas ê Kurd yanî mera berê xwe da Ewropa tiştê herî girîng ino mera karibe zimanê wî welatî bixwîne. Mera gerek here medresê, mera bielime zimanê wan. Wextê tu derê piştî te ziman xwend mecal vedibe tu karekî jî bike. Yanî kar gelekî tu ey kar li vî welatî bike gerek şahadê te hebin. Yanî tê herê dere paqij bike dibê ka şahada te heye. Tu çi karî bike ne eyb e, şeref e, kar namûsê me ez dibînim. Yanî gerek pîrek wextê gi tu hat nehat tu bixwînê û li vir jî Holanda ey yek laci tê 10,000 euro jê re texsîs dikin ji bo here ziman bixwîne. Ji ber wê jî ez bi hêvî me evê tên yanî ne bes wilo herin werin bê ew xwe biteebînin bixwînin ji bo karibin musteqbelin ew jî karikî bikin. Ji ber em ê me em cîlê kevn in, cîlê nu gereke şûnê bigire û dayika gi xwendey û zane û dişuxile ew wekê gotî jiyanê bêtir fehm dike, bêtir kare zarokê xwe cîlikî wek dibê xwende yanî bîne meydanê. Xwendin xwendin berî hemû tiştî ye, ne hema em bibazin şuxul û em berî giya em zimanê vî welatî zanibin. Wextê te ziman elimî mecalê şuxul jî pirtir e. Û a duduyê şehade siwaqetê yanî 99.9 Ewropî keç û kurê wan bi şehade ne. Yanî şehade tu derê muqabelekê ji bo şuxul dibê navê te çi ye û tu ji ku ye û şehade te heye lê na. Xêr e. Heger şehade te yî siwaqa be tu karê 10 kîlometr 20 kîlometr tu dûr şuxul ji te re bibîne. Bes wextê şehade te nebe dibêje sorry em nikarin alîkariya te bikin. Tu yê çawa herê û bê şuxulê xwe. Eger tu li welat bûya te ev kar bikirana yan wê derfet hebana birêz Emîna wek malbat, civak, nimûne? Yanî ev kara min Sûrî kiriba. Belê. Eger tu li welat bûna. Xweska xweska ana Efrîn wek dibê rizgar bi ana ez ê vegerîma. Min ê min pîrekek nedihîşt li Efrînê min ê ders bidane û bihîşta derkeve wekê gotî erebê pajû. Yanî gelekî tiştekî wek dibê serbilindî ye, xweş e. Wextê ez dibînim yek tê cem min newêre kilîtê wilo miftê ew bike pêxîne siyarê û piştî çend heyva ez dibînim wilo ji min re bay bay dike tu zanî çiqa dilê min geş dibe. Ez gelekî kêfxweş dibim yanî wextê tu tiştekî bike tu dibînê semera wê heye. Ev tiştekî serbilindî ye rastî gelekî xweş e. Belê. Ev demek dirêj hûn li koçberiyê borandiye. Gelo koçberên di vê aloziya Sûrî hatin Ewropayê bi taybet jina Kurd li çi diger li rehetiyê, li xwendinê, li kar bi nerîna te? Bi xwedê em li vir em yanî em li misteqbel digerin, em dixwazin zarokê me li vir derna yanî em mecbûr in ana bimînin jî ji ber ê min ez yek ji wan bûm min digot ez ê vegerim min digot bes zarokê min mezin be ez ê vegerim welat ez ê vegerim Efrînê bes wez'ê ana Sûrî em giş zanin herb e êca gerek em li vir kewadira çêkin em zarokê xwe em hazir bikin ji bo înşaellah rojek bê em karibin zarokê me tuxtir bin, muhendis bin, karibin welatê xwe ji nih de ava bikin. Belê. Yanî ev xwesteka min e her dayîkek li ber zarokê xwe rûyne û wek dibê xwendinê di serê wan ke. Yanî ane ê min çar zarok me hene û navayê medresa min Lara ye, ez ê vê jî bêjim. Lara herfa êl ji Lorînê ye û a Efîn e, Evîn e û rê Ronî ye û a Evîsta ye. Yanî çar herfin ji navê çar zarokê min in. Belê. Îca me me wilo yanî wek divê tiştekî xweş jê derxistiye. Yanî ê min li vir. Ez dibînim xwendin muqedes e. Keçika min meselen Lorîn muhamî ye, Evîn ensa îngilîzî ye, Ronî ew muhasib qanûnî ye. A çûçik wek dibê xwedî şixul e. Yanî xwendin, xwendin, xwendin berî hemû tiştî ye. Ji bo me wek miletîkî kurdî bêquwet xwendin tenê sîlaha me ye li dinyayê hemî. Belê. Gelekî baş e. Ji bo demên bê çi projeyên te hene? Çi meşerê? Dengê te gel Ji bo demên bê, ji bo demên bê çi projeyên te, çi meşerîên te hene? Xwedê meşerîên min û yanî ez bi hêvî me tiştê herî wek dibê ew kirî ino wed'ê Sûrî çê bibe û wed'ê mentîqa me Efrîn bi dest wek dibê Dijmina de nemîne, gi tirk in, gi gi çi ne. Em karibin wek xewnekê ji me re ino em karibin wek dibê serbest herin mantîqa xwe, em karibin vegerin welatê xwe. Em çend salê me yî manî ê dawî ana ê me ez bi ser 50 ketim, zilamê me yanî xewna me ino em karibin em karibin vegerin welatê xwe. Rastî ev ev wek dibê hêviya me ye. Belê, eger we serdana Rojava kir wê armanc, proje wê çi bin? Fêm nekir ji te, sorry. Eger tu hat welatê xwe, tu hat Rojavayê Kurdistanê, wê çi hedefa te be, wê çi meşrû'ê te be? Wellahî meşrû'ê min wek min ji te re gotî belkî emir gelekî tê de nemîne heta wê hîngê. Bes ez ez wek dibê ez 20 salî bûm ez ji welat derketim min ez yanî rastî ez têr nebûm ji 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 bîna axa welatê xwe. Belê. Ez a Êca ez bi hêvî min wela çê bike em karibin vegerin û tiştê em karibin ekonomiyê meselen çi bi em karibin wek dibê gi meşarî hene em karibin karibin vekin em karibin mantîqa xwe pêş xînin ev in yanî ji me re ana xewnike bes hema weve îstiqrar çê bibe tiştê din em ana nikarin pê bifikirin ana em dibêjin bes ji wilo xirabtir nebe piçkî wilo wede were ser hev de em wî tiştî em li benda wî tiştî ne yanî. Wek jinek Kurd û serkeftî tu çi şîreta li keç û jina Kurd dikî li koçberiyê? Xwedê wek min ji te re gotî xwîşka delal ê min ez yanî ez di heyata xwe de gelek însanek pozîtîf im, îcabî me yanî ez ez li li ku derê bi çiqa zehmetî bi gerek em wek dibê teslîm nebin. Em yanî bi gad nazar emrê te çi bi tu hat xerîbtiyê di xwe bixebit. Di xwe bixebit, xwe pêş xîne bi xwendinê, bi şixul, îhtîmamê bi zarokê xwe bike, bi zarokê xwe re yanî bid û bib heval. Ew uslûbê hişkî wek dibê ew em gereke dînin rexekî, gerek em binirin gelek tiştê Ewropiya xweş hene, gerek em em fêdê ji wê uslûbî jî bibînin. Em wek dibê heval bin ji zarokê xwe re, ji keçikê xwe re, ji kurkê xwe re. Ji bo wek dibê em karibin wan hîmayet bikin, adet û teqalîdin hene bi hezkirinê, bi îhtîmamê me bi zarokê me em karibin wek dibê wan bi ser xwe de bînin. Yanî di xwe bixebitin, pîrekin û delalin û û zarokê xwe jî wekê gotî bi hezkirin û bi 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 ew bi ser xwe de bînin. Ev e. Wek Baş e. her pîrekek di mala xwe de her wek dibê gi îhtîmamê bi zarokê xwe bike û bi mala xwe bi şixulê xwe bike Em em winda nabin tiştek bi serê me nayê. Yanî lil esefana gotinik çî bî dibê o dibê tên Ewropa pîrek xwe ber didin meşakila çê ne rast e. Pîrek dikon meşakilê wê aslan ji berê de hene heta tê vir dibîne waweylê heyat walla ne bû zor û zehmetî ye heyat Belê birêz Emîna dengê te? Erê. Îca ez yanî ez dibêjim wek dayîk hayê we zarokê we hebe û zarokê xwe di bin paskê xwe kin û bi hezkirin û bi îhtîmam wan wek dibê mezin bikin, bi firêxin. Ev e yanî ewa ewilî wek dayîk ino em zarokê xwe wek dibê qîmetê bidinî, em ji wan hez kin, em xwendina wan binirin, em alîkariya wan bikin. Gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Ez dixwazim gelekî spasiya we bikim ser vê lîqayê û heger şaştîn hebin hûn ê qusîrê efû bikin û gotinê min yanî ez ez gelekî kêfxweş dibim wextê ez dibînim ser Facebookê pîrekik keçikik. Bûye tuxtir, bûye muhamî, yanî ey gav pîrek li derekê bavê rastî serbilindiyê ji me hemiya re. Yanî ev ana ez ez dengê te dibîsim kurdiya te bi rengê tu diştexilî ez gelekî serbilind im. Yanî ez ez fedî dikim ji te ji ber kurdiya min ne wek a te paqiş e. Yanî rastî gelekî wek dibê em kurd em gerek di xwe bixebitin, em teslîm nebin, em em tim em dûr bifikirin ji bo em Mustaqbelê xwe çêtir bikin. Gelek spas ji bo te birêz Emîne Goro tu bû mêvana me. Gelek spas ji bo te jî xwîşka delal. Spas. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim. Ser çavê me. Û jiyanek xweş ji bo te. Spas. Ser çavê min xwîşkê. Selamet. Bay. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvana xwe dikim Emîna Mamo ku ji Holandayê ma re bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî ya Sir û Avan. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.